Êdî meha Adarê ye, meha qedera gelê Kurd e li Evraz û Nişîvyan û di nava vê mehê de girîngtirîn bîrhatina neteweyî ew jî Newrozê ye. Newrozeke cejna neteweyî ya gelê me û weke destpêka biharê ye jî. Lê gor ku îsal tête dîtin ku sibe duz be li Herêma Kurdistanê jî bêguman wê meşxel û xetîrên Newrozê bêne pêxistin bêguman her demeke Newrozê li parçên Kurdistanê li derveyê welatî dest pê kirî. Ewa ku li Ewropa tête kirin gelo çi ye mebest çawa ye? Faize Yunus ew seroka Konfederasyona Kurdên Ewropa ye ji Stuttgart ya Elmanya digel me ye. Birêz Faize dema te baş be. Êdî di çarçovê evê kempeyna meşxala Newrozê an ku xetîra Newrozê ku hîn bikar bin wekû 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 hevgirtineke netewî îradeyeke netewî ya gelê Kurd bihesbînin we çi amadekarî kirine gelo? Tê payîn çend Kurd tê de beşdar bin? Belê. Roj baş, silav û rêz ji bo te û bînerên Kurdistan 24. Gelek spas. Di rastî de wek we anî ziman jî di nav Kurdan de ji xwe çend tiştên hevbeş û muşterek hene ku têne wek wek hêmayên pîroz têne pêşkêşkirin wek ala Kurdistan, nexşa Kurdistan, her wiha navê Kurdistan û yek ji wana jî bêguman Newroz e. Newroz jî dikare wek van hersiyan ala û nexşe û navê xwe, navê Kurdistanê bibe faktorek ku zemîneya yekîtiya neteweyî çê bike. Potansiyeleke potansiyela Newrozê jî gelek mezin e ji bo vî tiştî. Armanca me jî ew bû ku em gavek ber bi vê yekîtiya neteweyî biçin. Înîsiyatîvek çêbû ji çalakvanên sivîl wek we anîn ziman û her wiha bi piştevaniya Encûmena Hemahengî û bi hemî rêxistinên xwe û bi piştevaniya Diya Kurd li derveyî welat me vê înîsiyatîva henê li dar xistiye û em dixwazin Newroz wek Newroz wek çalakiyeke neteweyî ku hemî Kurdan bi hevdû ve girêdin, ji bo weya me meşxelê rizgariyê hilbijartî ku bibe sembolek ji bo vê yekîtiya neteweyî li seranserî Kurdistan û her wiha li derveyî welat li diyasporayê. Û wek hûn dizanin belê fermo. Hûn dibînin, hûn dimeyzînin ku li parçên cuda yên Kurdistanê her demeke Newrozê dest pê kiriye. Û Newroz bêguman du rojên din li paytextê Newrozê wata li Akrê wê li wêrê xetîrên bêguman Newrozê berev qel'ê çin. Kewata li Ewropayê kem Elmanya bêjîn, Elmanya zortirîn Kurd lê ne. Tê gotin pêtir milyoneka Kurdan li Elmanya dijîn. Gelo tu dizanî jî gelê me nirxên netewiyên hevbeş hene, Newroz e, ziman e, dîrok e, çand e, çarenivîs e. Kewata ta çend giring e bo vê yekê jî kernavalekê Kurdistaniyê bi heyecan dirûst ken. Belê. Belê, bêguman wek me got evaya çalakiyeke ku bi taybet li seranserî Kurdistan me piştivanî lê kirî û em dixwazin li wê derê bê lidarxistin. Lê bêguman li derveyî welat jî li hemî Ewropa wek ku me got Konfederasyona Kurdên Ewropayê li vê derê û Konfederasyona Diya Kurd û her wiha 8 federasyon û 145 rêxistin li der li Ewropa û li derveyî welat wê vê Newrozê bi vî şeklî pîroz bikin wê bi meşelan derkevin. Cihekî merkezî wî şêwazî wê hebe li derdorî Bonn li Almanyayê lê wê li gelek derên din jî were pîrozkirin û ev çalakiya hanê ne tenê ser astê mezin û fere pêwîst gerek çêbibe. Her kes dikare bi meşala Newroza xwe pîroz bike. Her kes dikare heta bi mûmekê ku meşal li destî wî nebe ji balkona xwe, ji mala xwe de, li derveyî mala xwe, çi bi tena xwe, çi bi deh kes bin, çi sed kes bin, çi hezar û 10,000 bin, hemû dikarin bi vî şêwazî Newrozê pîroz bikin. Armancê ew e ku bi rastî yekîtiyek neteweyî çêbibe, her kes Newroz vegerîne ser ruhê xwe, vegerîne ser dîroka xwe bê çawa tê pîrozkirin. Belê Fayza Xan, di piraniya helketinên cuda cudayên netewî de li Ewropa gelek caran ji aliyê revenda Kurdî ve têne bi hizbîkirin. Zêdetir pankartên hizbî, dirûşmên hizbî tê de zalin. Kewata ewan ha hûn dikin bi vê Newrozê gelo hîç hêmayeke hizbî tê de diyar e an hemû sirf hêmayên Kurdî ne? Hemû Kurdistanî tê de beşdar dibin bi xwe dûr ji armancên hizbî tamamen sivîl hatiye lidarxistin û em dixwazin ku her kes jî xwe tê de bibîne. Evaya Newroz, Newroza miletê Kurd bi giştî ye, ne Newroza hizbekî ye ya aliyekî ye. Ji ber weya yanî ev çalakiya hanê tamamen serbixwe hatiye sazkirin û ji bo ku her kes li hundirê Kurdistan û li derveyê wî na jî xwe bibînin her çend jî. Çend partî henin bi xwe jî ji ber ku dibînin ev karekî pîroz e, piştevaniyê li vê Newrozê dikin. Lê wek hûn dizanin jî Newroz bi giştî jî yanî hinek ketî nav çend çewtiyan de yanî li Ewropa bûye cihê bazirganiyê mixabin li Bakur û Rojavayê Kurdistanê bûye monopolê partiyekê ku li wê derê şopa ala Kurdistan bo mînak alayên wê hizbê tên hilgirtin û li hin ciha jî wek Başûrê Kurdistan bûye cihê seyran û agir. Em dixwazin ji van tişta hinekî dûr bikevin, hêmayê Kurdistanî bilind bikin, bibe çalakiyeke neteweyî ku her kes tê de cihê xwe bibîne û ruhê Newrozê tê de vegere. Belê, eger bi kurtî bêjî ew kîj cî ye, li kîj bajarî ye ji bo ku ew ê name temaşe dikin bihêne wêrê. Belê. Tu zanî yanî wek me got li her derê tê pîrozkirin, li Almanyayê li çendîn bajara, li Swîsra li çendîn bajara tê pîrozkirin, li Holanda her wisa ye û ê ku nikaribe her wan cîha jî helbet wê karibe di hundirê mala xwe de mûmekê vêxîne, li ser balkona xwe meşalekê vêxîne her çi pê destê wî bikeve. Lê ez karim vê bêjim li Bakurê Kurdistan wê Ji li bajarê Beyazîd û li ser Sûra Amedê û li Nisêbîn wê meşalên rizgariyê wê xelk Newroza xwe pîroz bikin. Her wiha li Belê, gelê spas. Rojhilat wek hûn dibînin li Spas. Belê êdî Newroz e. Gelê spas Faize Yunus, Seroka Konfederasyona Kurdên Ewropa li Stuttgart li Almanya. Gelekî spas êvarîkî baş.